Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê Îlham Ehmed di komxebata vegera bi ewle ya koçberan de li Reqayê axivî. Îlham Ehmed da diyarkirin ku Komîteya Koçberan tevî sozên xwe heya niha tu gav neavêtine. Her wiha Îlham Ehmed da zanîn ku wê xebatên xwe ji bo vegera bi ewle ya koçberan heya dawiyê dewam bikin. Li Reqayê bi armanca nirxandina rewşa koçberan û nîqaşa mafê wan ê vegera ser xaka xwe, komxebata siyasî ya bi navê Veger Maf e, nayê jibîrkirin û dev jê nayê berdan hat lidarxistin. Komxebat li Salona Îştar a li Reqayê bi beşdarbûna nûnerên herêmên Bab, Ezaz, Cerablos, Tel Eran, Tel Hasil, Minbic û kesayetên siyasî û nûnerên saziyên sivîl ên herêmê birêve çû. Her wiha nûnerên Navenda Firat a Lêkolînên Stratejîk, MSD, Rêxistina Cîhanî ya Mafê Mirovan, Navenda Navneteweyî ya Lêkolînên Jeosiyasî, Kongra Star, Partiya Sûriya Pêşerojê û endamên siyasî yên civaka sivîl ên Reqayê jî beşdarî komxebatê bûn. من النازحين ومن المهجرين قسرا من مناطقهم داخل الأراضي السورية وخارجها ولم يعودوا. Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed rewşa siyasî û geşedanên dawî nirxand. Îlham Ehmed di formê de teqezî li ser giringiya lihevhatina sivîl, hevgirtina di navbera gel û pêkhateyên Sûriyê de kir. Îlham Ehmed sîstema Baasê û navendî red kir û ragihand ew sîstem li şûna çareserkirina pirsgirêkan aloziyan kûrtir dike û ev nirxandin kir. جميع القائمين في هذا الملتقى وجميع الموجودين هنا هم ممثلين عن. Divê rêz li cihêrengiya Sûriyê bê girtin. Mafên Kurdan û hemû pêkhateyên din di destûrê de bên misûgerkirin. Îlham Ehmed tohmetên cudaxwaziyê yên li dijî Rêveberiya Xweser red kir û got, Projeya nenavendî armanc dike ku cihêrengiya çandî biparêze, civakê bihêz bike û beşdariya jinan zêde bike. Îlham Ehmed bal kişande ser mijara koçberan û anî ziman, وطلب العودة الآمنة إلى مناطق سكنانا الأصلية. Veger dê li ser maseya danûstandinan bimîne heta ku ev maf were bidestxistin. Komîteya Vegera Koçberan, tevî sozên Serokê Hikûmeta Veguhez Ehmed El Şera hîn yek civîn jî li dar nexistiye. Ev yek jî nîşan dide ku peymana dehê Adarê ji aliyên wan ve nayê pêkanîn. Em ji ber vê yekê bifikar in. Dibe ku berdewamiya vê rewşa bêçare tevahiya qonaxa veguhêz tehdîd bike û metirsiya ketina welêt ber bi şerê navxweyî ve zêde bike. Îlham Ehmed ragihand ku ew bi hemû awayî hewl didin ku vegera ewleya hemû koçberan mîsûger bikin, ne tenê li Şehbayê, li seranserî tevahî Sûriyê.